Êvar bû, hinekî sar bû. Wisa li benda te bûm wisa. Destê min di bêrîka min de, cixare di nav lêvê min de, serê min li jor bi xwe re dikeniyam, bi hêviya ku tu yê werî. Belkî min ê çîroka xwe ji te re bigota. Çîroka ku çima hatim vî bajarî. Çima ronahiyê vî bajarî zer in? Çima ev kolan hemû ji kevir in? Çima her kes dişibe te? Çima her ken wekî dengê te ye? Belkî jî min ê nekarî tiştik bigota. Êvar bû, hinekî sar bû. Dibe ku tu nehata jî. Wisa li benda xwe bûm wisa. Destê min li ser hev, piyê min li ber hev, nêrînek li valahiyê. Belkî min ê çîroka te ji xwe re bigota, çi ji çîroka te bêjim? Hinek êşê ku te ji min re hiştin, demsalek pelweşiyayî. Çend tayê porê te û çend gotinên evîna ji bîr çûyî. Xeyal hene, hene. Lê nizanim ez ê çi ji kê re bêjim. Wisa vala me wekî bayê li ber ba biçe. Û niha li ber kevirekî rûniştî me. Pirîskê baranê li rûyê min dixin. Çend pelên weşiyayî firîn û çûn. Tiştekî din tune. Êvar e, hinekî sar e.